YPJ'ê rojekî pir dîrokî ye. Ya yekem êrîşa ku bîstê mehê dest pê kir bi destpêkirina şerê Efrînê re yek bû û ev ji bo me wek di aliyê DAIŞ'ê de aslında tiştê ku Erdogan xwest bike nekarî ser bixîne DAIŞ dixwest vê dîsa dubare bike û di vî alî de jî mesela Em dema lê mêze dikin Erdogan li Efrînê li hemberî me da destpêkirin. DAIŞ'ê li Hesekê dîsa dubare da jiyan kirin. Yek em bi dîmenên ku em aniha dibînin em serkeftinê xwe jiyan dikin. Û a duyemîn dîsa rojekî dîrokî ye ku îro 26ê mehê ye û dîsa bi dîroka rizgarkirina Kobanî re yek e û saet jî kêm mane bibe Saet wek rizgarkirina Kobanê çawa ku DAIŞ li Kobanê bin ket îro li Hesekê disa bin ket. Me got di aliyê manewî de ji bo me pir girîng e. Em îro rastî wê kêfxweşiyê jiyan dikin. Ji ber ku me pêşiyê qatliyamên pir mezin di nav gel de girt. Me vê tiştê dizaniya. Yanî dema ku bîstê mehê êriş li ser girtîgehê çêbû, me dizaniya ku ev çete di nav bajêran de belav bibin, ê bibe sedemê cûr bi cûr ê qatliyaman, ê serjêkirinan. Ê aslında qatliyama duyemîn ya Kobanê yê dîsa dubare hatiba jiyankirin. Ama îro bi saya keda şehîdên ku di vê şerî de hat dayîn, bi saya rêhevalên me yê Qesedê û yê YPJ û hêzên me yên parastinê hemû hêz, em gihîştin astekê ku em dîsa binkeftina DAIŞ'ê cara duyemîn li ber çavê hemû cîhanê bidin diyarkirin. Piştê şerê Baxozê DAIŞ êrîş kir û bi bin ket û eynî bi vê görüntiyane derket pêşberî ragihandina cîhanê. Îro dîsa bi eynî görüntiyê li Hesekê derdikeve pêşberî hemî gel û em em vê rojê tevahî dayikên şehîdan, malbatên şehîdan, serokatî û gelê me yê welatparêz diyar dikin û em dibêjin li pêşiya me timî timî yê serkeftin hebe. Ev ev görüntiyê ku aniha li pişt me tên dîtin ev yê bibe sedem ku rastî jî em îradeya gelê Kurd û îradeya neteweya demokratîk ji hemî gelan bidin naskirin û em dikarin vê bi viyara girêdayî vê sosê jî bidin. Ev sos yê bibe soza rizgarkirina Efrîn, Serê Kanî û Girê Spî.